Îrnaya temen neh salî li mala xwe li gundê Krislîvka nêzîk Kîev bi hêminî digel duhmamên xwe yariyan dikit. Deyka wê dibêjit ji ber teqîneka bihêz ya berî çend mehan heta niha ew dilerizit. Li meha sê dema destpêka şerî ew binemala xwe ji ber bombebaranên Rûsya ya berdewam di veşargehekê de dijiyan. Em di veşargehê de bûn teqînek xurt çêbû. Zarokan dest bi hewar û qêrînê kirin. Çira vemirîn û em gelek tirsiyayn. Me zanî ku Rûsya li cihekî nêzîk de ye. Dema mûşekek Rûsî banê mala wan xirab kir, Laden bi her du keç û xwişk û her du xwarzayên xwe ve çûe rojavayê Ukrayna. Piştî ku Rûsî li meha çar paş vekişan, ew vegeran. Lê wê hest kir ku her du kiçên wê di bin guşareke zêde de ne. Wan biryar da seredana jûra taybet bo çareseriyê bi lîstokan bikin ku ji aliyê derûnnasên Ukraynî ve hatiye damezrandin bo harîkariya zarokên rastî bandorên şerî tên. Projeyê Odeya Çareseriyê cihekê taybet e ku zarok heya mezin jî dikarin tê de çareseriyê werbigirin û derfeteke bo kêmkirina xemokiyê û azaran. Dema ku Îrna hate jûrê, ji nav hemî lîstokan kerekî kûvî hilbijart. Derûnnas dibêjin wê hemî tirsa xwe ya şerî veguhaste wî ajalî û pişt re ew bi xwe jê tirsa. Dema ez digel wê çûme nav cihê de û nivistim min xewnek nexweş dît. Min daxwaz ji dayika xwe kir ku wê bete cihekî ez nebînim. Pişt re ez baştir bûm. Derûnnasa herêmê Vîta Meskalenko dibêjit Wê tirsa xwe veguhaste leystokekê, niha ew dikare hevaleke nû hilbijêre. Piştî çend dudiliyan Îrnayê marek hilbijart, weke sîmbola hêza xwe. Yekem jûra çareseriyê bi leystokan meha çar vebî, niha li seranserî Ukrayna sed hene û 1600 zarokên Ukraynî çareser kirine. Û plan hene bo zarokên penaberên Ukraynî ku li derveyî welatin jûrên bi vê rengî bêne vekirin ku niha neçar in ji derve bimînin ji ber şerê Rûsya bo ser jêrxanên jiyana wan. Hêlîn Sindî, Dengê Amerîka.